Bismillahirrahmanirrahim. Li Amedê em ê li parqa zarokan e. Li parqekê ne. Vêga parq cihê leyîstokê. Yanî ku zarok ji xwe re werin tê de bileyîzin, keyf û şahiyê bikin. Ji xwe li bajara weke ku di hepsê de ne, di wa apartmana de, di wa daîrê bilind de, ser deh qata, heft qata. Weka hêlîna legê. Ê gote parqek ne hal û jî nebin, ne hûn ji xwe re bêhna xwe nevekin. Wê derûniya we, psîkolojiya we wê xirab bibe. Belê, her çiqa parq ji bo zaroka jî bê, qaîde û quralê wê parqê ne di destê zarwa de ye. Zarok nikanin di wê parqê de wek keyfa xwe, dilê wa çilo bixwazê bê em ê wilo tev bigerin, kîjan saetê herin, kîjan saetê vegerine malê, ew ne di destê wa de ye. Di destê dê û bavê wan de ye. Dê û bavê wa kengî destûra wan dan, bi destê wa girtin, wan anîne parqê, wê werin. Kengî ku heydem hene malê, wê herin. Ji dê û bava jî zêdetir. Ne di destê dê û bava de jiya. Ew bajar, serokê wî bajarî yê ku ew park çêkiriya, berpirsiyariyê wê parkê hinek qaîde û qural û rêbaz danîne. Yanî di wê parkê de hinek lêîstok hene, divê êş filan salê piçûktir nikarin lê siwar bibin. Ev ya bi pera ye, ev ya bi belaş e. Ev ya divê ku zarok bi tenê lê siwar bibe yan dê û bavê wî jî pê re siwar bibin. Dîsa qaîde û qural hene. Xwediyê vê parqê berpirsiyarê wê yek şexsek e û zarokê tê de hezar şexs bin. Ew hezar şexs zarok nikarin bi hev re bê piraniya me, zehfê me heta em hemû bi hev re em ê li gor xwesteka dilê xwe qanûnekê, nîzamekê di vê parqê de deynin, qaîde û qurala li gorî xwe çêkin, nayê xwediyê, nayê qîma xwediyê wê bajarî, wî walî, wî qaymeqamî û wî berpirsiyarê parqê. Ha deyîdî eynî wek vê mînakê dinya, kaînat Allah Teala ji bo me însana xuliqandiye. Ji bo cin û însana xuliqandiye. Ha êdî ji bo ku dinya bi roj û heyv û stêrk û asîman û oksîjen û hemû tiştê xwe ve di xizmeta me însana de ye, bi va dar û ber û behr û Erê ji bo me însan heye lê em însan li vê dinyayê em e na bi serê xwe ne. Çê nabe ku di vê dinyayê de qaîde û qanûn û nîzamê jiyana xwe em li gorî xwe deynin. Çê nabe. Bê Rebbê vê kaînatê kî ya? Kê kaînat çêkiribe? Kê em xuliqandibin? Got Allah Celle Celaluhu divê gona xwe qanûn û nîzamê ser serê me jî ew deynê û daniye jî. Însan serberdayî nehiştiye. Ayahsebul însanu en yutreke suda. Qey însan hesêb dike ku wî serberdayî bê. Em eleqa xwe pê newênin. Ela lehul xelqu wel emru. Ela hişyar bin. Allah Teala dibêje çêkirin jî ji wî tenê re ye û wî kaînat çêkiriye. Wel emru û emirkirin û fermankirin jî heqê wî tenê ye. Bê kê kaînat çêkiribê? Di wê kaînatê de emirkirin û fermankirina ser serê însanan jî ji wî re ye. Bila ji xeyrê Allah Teala kesî dî emr û fermana li ser serê însana bila nedeynê. Heqê wî nîne. Naxwe ev laîqliq û demokrasî. Got bê bila laîqliq bê yanî dîn eleqa xwe bi îş û karê dewletê newênê. Ev ya Îslam vêya qebûl nake. Ev meydan xwestina ji haşa ji Allah re ye. Weke ku zarok wene vê parqê bê bila xwediyê vê parqê berpirsiyarê wê mezinê vî bajarî eleqa xwe me newêne. Dê û bavê me eleqa xwe me newênin. Em çilo bin keyfa me çilo bixwaze em ê wilo hereket bikin tev bigerin. Na bê çawa çênabê? Em însan jî di vê dinyayê de em qanûnê Allah Teala qebûl nekin, em bê bila em bi ser û dilê xwe bin, em ê qanûn û nîzama çêkin, bila dînê Allah Teala, Îslam eleqa xwe me newênê, ev ya nayê qebûlkirin cem Allah Teala. Demokrasî got bê piraniya millet bila hilbijartin û seçimê bikin, hakimiyet bila ji millet re bê, nayê qebûlkirin. Hakimiyeta vê parkê, yonetima vê parkê, rêveberî û qanûn û nîzamê vê parkê ne ji zarwarê ye, ne ji zarokarê ye, ne ji piraniya zarokarê ye. Heta ne ji gişê zarokarê jî ye. Ji mezinê vî bajarî de ye. Quralê wê têne qîma we. Hûn ê zarokê xwe hênin nayê qîma we û hûn ê daîra deha de, duwazdeha de hûn ê di mala xwe de di hepsê de bin. Fêm bû? Haydî divê ku em zanibin gelî temaşevana ya ev piçek park a û dîsa erd erda Allah Teala ye û ev dar û şînayî, ev geya, ev zûrçik digel goyê Allah Teala ne jî evan hesinê vê dirê, evan leyîstokê vê dirê. Dîsa hemû tişt tiştê Allah Teala ne. Li vê dirê însanekî weke me hinek qaîde û qural ji me re danîne, em nikarin ji wa qurala û qanûna derkevin. Ji çerçeva wan derkevin, em ê ceza bixwin wê me ji wê parqê derxin. Ya piçek parq e û ew jî însanekî weke me ye. Em ji rêbazê wî re em îtaetê dikin, em îtîrazê nakin. Çawa êdî însan radibê li ser erda Allah Teala bixwe vexwe, oksîjena Allah Teala bikişêne, taam û fêkî Allah Teala bixwe û rabê bê wela bila dîn eleqa xwe min newêne. Em çilo tîcaretê bikin, em çil xwe kin, em çi bixwin, çi vexwin, çilo zilam û pîrek bi hev re hevaltiyê bikin. Bi kê re dostaniyê bikin, bi kê re neyartiyê bikin, kê bikine serok û mezinê xwe, bila dîn eleqa xwe me neyênê. Ê naxwe dîn ji li mêj rojiya tenê re eleqe tênê û wekî dî va tiştê dinê qanûn û nîzama êdî wî ji xwe re çêkin. Heja xwe ji eskeriyê newênê, heja xwe ji siyasetê newênê, heja xwe ji eğîtîm û perwerdeyê newênê, heja xwe ji tîcaretê newênê. Çêdibe? Na. Dîn dînê Allah Teala ya, qanûn qanûna Allah Teala ya, li ser erda Allah Teala dibê ku qanûna Allah Teala bibê hakim û bibê nîzam. Ya hûn diçine şirketekê, fabrîqekê, dev ji fabrîqa bir de piçik liquntê ye. Di wê liquntê de patronê wê, xwediyê liquntê ser serê îşçiya wa garsona wa şixulkerê wê qanûnek daniye, rêbazek daniye. Tu nikarî îtîrazê bikî. Hate hesabê te tê li wir şixulê, nehate hesabê te tê derkevê. Êdî ême tiştekî wilo nîne. Got bê wela nehate hesabê min ez ê derkevim. Na. Tu nikarî ji bin milkê Allah Teala derkevê, ji bin yönetima Allah Teala tu nikarî derkevê. Tu herê ku dirê milk milkê Allah Teala ye. Welillahi milku semawati vel arzî. Milkiyeta ard û asîmana ji Allah re ye. Wekî ku milk milkê wî ye, yanî yönetim, rêveberî, otorîte jî divê ku ji wî tenê re bê. Kesî dî dawa yönetimê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê neke. Nexwe van partiyê siyasiyê laîq, ilmanî, ê demokrat, komûnîst, sosyalîst evane hemû li ser erda Allah Teala meydanê ji Allah re dixwînin. Evane taxût in, yanî heddê xwe derbas kirine. Allah tune hesêb dikin. Weke ey serokê vî bajarî ji me re parqekê çêka lê belê îdî eleqa xwe me newêne. Herin mala xwe rûne îdî zarok li vê dirê çilo bixwazin bila weke wa bê. Na. Allah Teala jî bila ji me re dinyayê bixulqêne. Roj û heyv û stêrka ji me re kê xizmeta me da. Şev û rojê taam û fêkî me bila şîn bike. O wekî dî bila eleqa xwe me newêne em ê di meclisê xwe de qanûn û nîzama çêkin. A partî B partî. Ê go raya xwe oya xwe bidê vana wa bikê rêveber ji xwe re yonetîcî ji xwe re ew wan dike îlahê xwe Rebbê xwe wan dike şirîkê Allah Teala her çiqas devê xwe bêje Rebbê min Allah e jî di pratîk û uygulemê de Rebbê wî ne Allah e yonetîciyê wî ne Allah e A partî B partî ye. Însanekî weke xwe kiriye Rebbê xwe û îbadet jê re dike. Allah Teala me çêkiriye ku em ji wî tenê re îbadet bikin. Ji ti kesî dî re îbadet nekin. Înîl hukmu îlla lillah. Hakimiyet û rêveberî qanûn çêkirin ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Welillahil.